Xizmetkarê min yê biçîk, tu çi lênankerekê baş î. Sêniya te ya xwarinê bi çi nayê te beramberkirin? Her tiştekê peywendî bi lênanê ve hey dê bo razîbûna te peyda ke paşayê min. Wisa xuya ye. Ji ber hatina te û ji nîşkekê ve bo ser textê paşatiyê, xelkê vê deverê difên ji keyfa de bifirin paşayê min. Ma ew du keyf xweş nînin? Belê belê, helbet paşayê xweş bî. Wekû amoje bi dilxweşiya me, ez dixwazim xwarineka kurdî ku min bi destê xwe yê di asan çêkirî, pêşkêşî hewayê berêz bikim. Xwarineka kurdî? Xweştirîn goşt heta nike hatiye lênan, hêmayê dilsozî û emekdariyê me ye ji bo te ey paşayê min. Ku ew ê xwarinê pêşkêşî min bike. Her wekû tu dixwazî paşayê min ê mezin. Bi van destên asan yê hatiye çêkirin paşayê min, min bi dilsozî û hemîviyan min bo te berhev kiriye. Eva xwarineka xweş bû, tameka xweş ji vî goştê derdihat. Belê, belê, bi şarezayî hatiye lênan, têr av û bi tam e. Paşayê xweş bî. Nîgeran nebe zelamê biçîk. Pişka seyê jî bixwe paşayê min. Te çi li min kir? Ev e çi nefret bû? Ev e çi şeytanekê cadûker bû? Ax! Tu yî ehremen. Divê em hevdu bibîne ve hêja. Ez dişêm nêrînekê li te bikim. Belê tu dişêyî. Belê hêdîka min neêşîne. De baxve. Tu yê bi sehreka bi hêz hatiye bangkirin, ez benî. Ev e rastî ye tu dibêjî. Şiyanê ji nav birina wê sehrê li nik te hene? Ez dişêm bi tenê digel te baxivim. Tu dişêyî wê sehrê betal bikî? Divêt ez benî. Belê divêt hemî amadebûyî derkevin û ez û tu tenê bimînîn. Gelî de benga ji ber çavên min herin. Nûke bax ve û vê janê ji serê min bîne derê. Lê lê hêşta em ne tenê ne, kesekê dî jî yê li vêrê mayî. Dibit ev debenge bit. Dibit paşayê min, dibit wesa bî. Te bi nakede û şetanî min dirust kirî. Tu sera wê ji nav bibê û nûkî mejiyê min yî di mejiyê te da. Nûke jî Zuhak bû yê paşayê maran li ser şanişînê diz bi hukmê xwe kir. Di gel guhorîna desthilatê rûyê şanişînê jî hate guhorîn. Roj ava bû nehelat, asman bi reştirîn hewr hate rapêçan. Ber û bûyê cûtyaran li nav çem û bîstanan daweriya, dar û gul û şînkatî pîç bûn û bi erdî verizîn. Ew kew û tawsên ciwan yên ku caran li dûrdarên hijîr û hinaran tinaz dikir, beref seqayê fênik dihatin, heta ew bazên li hindav çiyayê deverê bilind difirîn. Nûke li asmanê dî berzen. Aha hûsa qonaxa hikmê Zuhakê bi têrorkirina her tiştî berdewamî bi xwe da. Careka dî çûne di mala Kawey ve. çi divê? Li min bibore Kawe, ez hest bi qusarîtiya te dikim. Belê. Te çi heye bo min bêjî? Zehak, paşayê me daxwaza riha zarokê te yê dawî jiya kirî. Ew zarokê min bi tenê mayî jî dê bi. Li min bibore Kawe li min bibore. Ewî gelek zarok ji gelek gund û bajêran yê dibirîn. Li seranserî deverê dayik û bab hest bi tirsê dikin. Ew dê zarokê min ê dawî jî bid. Ewî ya daxwaz kirî û em neşên fermana wî bi cih neynin. Ez fermana wî bi cih naynim. Dê te kujit û dê jina te jî kujit û dê mala te sojitin heta bibite xwelî û bi serê te de bête xwarê û dê. Bes e! Li min bibore, belê Zihak ne yê dilovan e, belê yê bi hêz e. Min nalên asinî bi hespê tewe çêkirin û min gelek xizmet ya bo hewe kirî. Heta ew kumziriyê ser serê te de min yê dirust kirî. Beramberî xizmetêt min tenê yek qencê li min bike. Heger ez bişim. Bihêle ez dima hîç şev gel zaroka xwe dawiyê biborînim. Ez sozê dime te sibe bi destê xwe bînime be derê kelehê. Bi tenê yek şevê. Yek şev tenê hêvî dikem. Belê sozê bide ku li demê pêdivî bigihîne kelê. Ez dê li wê rê bim, min axivna xwe da te, ez dê li wê rê bim. Kawa? Me hem ya zarokê xwe ji dest dan û kes li vê deverê nemaye ji vê nexweşiyê bêbar bûy. Belê Zihakê daxwaza ji min kirî ku zaroka xwe dawiyê jî bo firê bikim da ku serê wê jî bête birîn. Rûdî û Olan li ber çavêt min hatine revandin û bû marê tu yê nejdeha bûne xarin. Çi nemabû da dilê min piçit û ber dil û zîn û hejar min bi destêt xwe birine be dergehê kelhê. Heta koma koyê biçîk jî neşa ji ber birsa marê tu qurtal bibit. Belê şanî, kiça min a biçîk ez wê bi sanahî ji dest nadim. Kawa, meha jî xema te heye. Her kesekê li vêre jî wekî min xema te ya hilgirtî. Me hemiya berdilkên xwe yên şîrîn ji dest dayne. Belê hêzra xwe bike qadê tu çikey. Zuhak yê bi hêz e, desthilata wî, şanîşîna wî, tu zelamekî bi tenê kawe. Ma ku te gotî ez zelamekî bi tenê me. Spêdî dişmenik Zuhakî û dê daxwaza hêlana serê zaroka xwe kim. Heke daxwaza min tunda guhê diker da çû paşî dê wî kuşim. Kawe, hizra xwe bike tu jî dibêjî. Zuhakê bi hêz e. Îblîs wek xwêrkê di nav rehên wî de. Dê te kujit, dê jina te jî kujit û dê min jî keça te jî xwit. Ji kerbê di wê tiştê tu dibêjî de. Ji bilî şaniyê jina min çi xwezî nînin û her wisa min jî. Û heke ez mirim jî nabite tiştekî giring. Her çawa bit dê bizavekê kem mala xwe rizgar bikim. Belê tu neşê ev vê tiştî bikey. Hizra xwe bike, hizra xwe baş bike. Heker ez kuştina Zihakî de bi ser keftim, ez dê bi ser çiyayê kevim û agirekî li serê wî hilkim. Û heker we agir dît, bizanin hîn serbest bûn. Belê heger me çi agir nedît? Wêrê ez hatî me kuştin û wî demê Zihakê bi ser keftî. Kawey asî gel kir xebat. Cejna.